Dema xweş be bînerên hêja îro sê Mijdar 2022 ji rojan ji roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja em ji nûçeyeke herî dawiyê dest pê bikin. Serokwezîrê berê yê Pakistanê Îmran Xan li bajarê Lahorê di mitîngekê de êrişeke li hemberî wê pêk hat û birîndar bûye. Li gorî agahiyên çapemeniya Pakistanê Îmran Xan bi daxwaza hilbijartina pêşwext li Lahorê tevlî çalakiya protestoyê bûbû di çalakiyê de bi suîqastê birîndar bûye û Hate diyarkirin ku rewşa wî baş e, di heman êrişê de tevî Xan çar kesên din jî birîndar bûne, ev agahiyên dawiyên di derbarê rewşa Îmran Xan de bûn û em bi nûça xwe ya destpêkê ango rojeva sereke ya cîhanê dest pê bikin. Lûtkeya Yekîtiya Ereban a li Cezayirê doh bi dawî bû, gelek serokên dewletên Ereban tevlî vê lûtkeyê nebûn û encamên kêrhatî jî ji bo dozên Erebî bi dest nexistin, ev yek Herî zêde di çareserkirina aloziya li nava gelek welatên Ereban de weke xala sereke derket pêş, her wiha helwesta lewaz a metirsî û dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser welatên Ereban jî weke mijareke din a nîşaneya binketina vê lotkeyê bû. Lûtkeya Yekîtiya Ereban ya li Cezayirê ku yekê mijdarê dest pê kirî, doh bi dawî bû. Beşdaran bal kişand ser redkirina destwerdanên derve û xurtkirina têkiliyên Ereban. Lê di encamnameya dawîn ya lûtkeyê de, navê dewletên ku destwerdana kar û barên dewletên Ereban kiriye nehatin bibîrxistin. Li rex wê jî serokê gelek dewletên Ereban tune bûn ku dirûşma lûtkeyê bê wate hişt. Li gorî çavdêran lûtke bi bin ket. Kes nikare xwe bispêre yan jî li bendê be ku biryarên xurt li hemberî aloziyên li welatên Ereban yan jî sûcên ku dewleta Tirk li dijî gelên Sûriye û Iraqê pêk tîne bidin. العالم كله الى في روسيا واوكرانيا. Dewleta Tirk gelek herêmên Sûriye, Iraq û Lîbyayê dagir dike û hewl dide li piraniya welatên Ereban wekî Misir, Siûdî, Îmarat, Somalî, Tûnis, Sûdan û her wekî din aloziyan derxe. Armanc jê destwerdana li wan welatan û pêkanîna timayên xwe yên dîrokî ye. Çavdêr dibêjin, bendekî dayim di civînên wezîran û lûtkeyên Ereban de heye, ew jî şermezarkirina destwerdana Tirkiyê di kar û barên welatên Ereban de ji beriya deh salan ve ye. Lê belê ev bend di civînê de cemidîne û nayên aktîvkirin. Her wiha venaguherin siyasetên rasteqîn yên komî ji aliyê welatên Ereban ve. Di encamnameya dawîn a lûtkeyê de welatên Ereban bang kir ku roleke komî bilîzin da ku bi çareseriyeke siyasî aloziya Sûriyê, encamên wê yên siyasî, ewlehî, mirovî û aborî jî çareser bikin. الراهنة تبقى قضيتنا المركزية الأولى. Bi şêwazekê ku Yekîtiya Sûriye û serdestiya wê hêviyên gelê wê pêk tîne, cihê wê di qadên herêmî û navnetewî de vedigerîne. Piştî bidawîbûna lûtkeyê, Wezîrê Karê Derve yê Erebistana Siûdiyê Feysel bin Ferhan ragihand ku wî lûtkeya bê li welatê wî be. Di nava salên dawiyê de rejîma Tirkiye û Îran ava li dijî Iraqê weke çekekê bi kar tîne. Serokkomarê Iraqê Reşîd li Komgara Erebî got, Bendavên Tirkiye û Îranê li ser ewlehiya Iraqê êdî bûne metirsî. Parlamentoya Iraqê jî Tirkiye hişyar kir ku eger dest ji van kiryarên xwe bernede ew ê helwesteke cuda nîşan bidin. Dewleta Tirk a dagirker bê navber êrîş û dagirkeriya xwe ya li dijî Iraq û Başûrê Kurdistanê kûr dike. Tirkiye him bi avê û him jî bi êrîşan zextên mezin li Iraqê dike. Li ser vê yekê jî bê navber tevgerên balafirên şer û derûna li ser Başûrê Kurdistanê û Iraqê difirin. Serweriya Iraqê û ewlehiya wê binpê dikin. والعالمي بشكل عام تؤكد أهمية هذه القمة لتخرج بقرارات. Serokkomarê Iraqê Ebdulletîf Reşîd di lûtkeya welatên Ereban ya 31mîn a li Cezayirê pêk hatî de axivî. Reşîd diyar kir ku bendavên Îran û Tirkiyê yên li ser avê diçin, li ser rûbarên diherikin Iraqê diçikin û ev yek bûne sedema metirsiya li ser ewlehiya ava Iraqê û daketina asta wê. Serokkomarê Iraqê got. Hêvîdar in ku çavkaniya avê li Iraqê pêş bikeve. Her wiha guftûgo li Tirkiye û Îranê ji bo çareserkirina pirsgirêka avê hebe. Piştî ku Abdulletîf Reşîd weke serokkomar hate hilbijartin, yekem serdana xwe ya ji derve ji bo tevlîbûna lûtkeya welatên Ereban ya li Cezayirê pêk anî. Her wiha Ofîsa Cîgirê Yekem ê Serokê Parlamentoya Iraqê ragihand ku Cîgirê Yekem ê Serokê Parlamentoya Iraqê Muhsin Mendelawî doh li Bexdayê bi Balyozê Dewleta Tirk yê Iraqê Elî Riza Gunê re civiyaye. Li gorî daxuyaniya Ofîsa Cîgirê Yekem yê Serokkomarê Parlamentoya Iraqê ragihandî, di civînê de hatiye gotin, Ger dewleta Tirk di destdirêjiya xwe û qutkirina avê de berdewam bike, ew ê helwesteke cuda nîşan bidin. Her wiha hate gotin, behsa riyê bilindkirina alîkariya hevbeş ya navbera her du welatan de hatiye kirin. Serhildana bo jîna Emînî rejîma Tehranê ji hev dixe li piraniya zanîngeh û dibistanên Îranê dest bi grevê hatiye kirin û nerazîbûn zêde dibin. Her wiha li bajarên Rojhilatê Kurdistanê jî çalakiyê dewam in. Rêkxistina Mafê Mirovan ya Îranê ragihand ku 40 jê zarok heta niha 277 kes hatine kuştin. 48 rojên derbasbûyî dengê dirûşmeyan ji nava Îranê kêm nebû. Doh careke din mîna rojên derbasbûyî xwepêşandêr li qadan bûn. Bi taybet li Sine, Merîwan û Seqizê grev hebû, dikan û bazar girtî bûn. Her wiha li hinek taxên bajarên Sine ciwanan bi pêxistina agir û çalakiyan li hemberî hêzên rejîma Îranê derketin. Li bajarên Kirmanşan, Merîwan, Seqiz, Bokan, Mahabad û gelek bajarên din ên Rojhilatê Kurdistanê bi pêşengiya jin û ciwanan bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî çalakî pêk hatin. Bi pêxistina agir rê hatin girtin û kîna xwe ya li hemberî rejîma Îranê nîşan dan. Xwendekarên Sine û Merîwanê jî bi awayên cuda nerazîbûn nîşan dan. Li bajarê Merîwanê hêzên rejîma Îranê ji bo çewsandinê ser zanîngeha Peyam Nûr de girtin. Li bajarên Îranê jî xwendekarên zanîngehên Sîstan, Belûcîstan, Esfehan, Şîraz, Hurmuzgan, Reşt û yên gelek bajarên din çalakî kirin û grev kirin neçûn holên xwendinê. Li dibistanên Kerec, Esfehan, Tehran û Şîrazê jî xwendekaran çalakî kirin û bi dirûşmeyan nerazîbûn nîşan dan. Her wiha şeva borî li hinek qadên Tehranê, Tewrîz û Esfehanê çalakî hebûn û yek ji dirûşmeyên wan Jin Jiyan Azadî bû. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê heta niha 277 kes di xwepêşandanan de hatine kuştin. Ji van 40 zarok in. Li gorî vê rêxistinê dibe ku jimara kesên jiyana xwe ji dest dane ji vê zêdetir be. Her wiha li gorî malpera Herana ku girîngiyê dide şopandina rewşa mafê mirovan a li Îranê, heta niha 277 xwepêşander hatine kuştin ku 48 jê zarok in. Di şerê li Ukraynayê de her roja derbas dibe, îdayên karanîna çekên nukleerî zêdetir dibe. Welatên Rojavayî di mijara ku wê Rûsya bombeyên qirêj bi kar bîne de vê mijarê di rojevê de dihêle. Berûva ji vê Rûsya jî li Konseya Ewlekarî ya Neteweyên Yekbûyî pêşniyara li ser bo lêkolînkirina li ser mijarê kir. Di vê navberê de Neteweyên Yekbûyî ragihand ku ji ber şerê li welat 14 milyon kes neçar mane dest ji malên xwe berde. Li Ukrayna bi dirêjbûna şerê heyî re rewş aloztir dibe. Li Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî banga Rûsyayê ya ji bo lêkolînkirina îdiayên çalakiyên biyolojîk ên leşkerî yên li Ukraynayê bi piraniya dengan hat redkirin. Di konseyê de Dewletên Yekbûyên Amerîka, Îngilîstan û Fransa dengê na dan. Dehên mayî jî bê alî man û tenê Rûsya û Çînê dengê erê dan. Wezîrê Parastinê yê Rûsyayê Sergey Shoigu îdia kir ku Ukrayna amadekariya bikaranîna bombeyeke qirêj dike û Wezîrê Karên Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov jî îdia kir ku li vî welatî tesîsên teknolojiya çêkirina bombeya radyoktîv hene. Shoigu di hevdîtinên xwe yên bi hevkarên xwe yên Tirk, Dewletên Yekbûyên Amerîka, Fransî û Îngilîz re jî îdiayên xwe yên bombeyî yên qirêj anîn ziman. Kîev ya îdiayên Rûsya red dike bang li Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Atomî, IAEA, kir ku tesîsên li wî welatî kontrol bike. Komîseriya Bilind a Penaberan a Neteweyên Yekbûyî ragihand ku şerê Rûsyayê yê li dijî Ukraynayê bûye sedema mezintirîn koçberiya bi dehên salan. Komîserê Bilind ê Penaberan ê Neteweyên Yekbûyî Filippo Grandi li New Yorkê got, Ji destpêka êrîşa Rûsya ya 24 ê Sibatê li dijî Ukrayna dayê destpêkirin, 14 milyon mirov neçar mane ji malên xwe derkevin. Her Koreya Bakur bi ceribandina mûşekan Japonya û Koreya Başûr xistiye nava alarmê piştî ceribandinên doh. Rêveberiya Pyongyangê îro ji sê mûşekên din ber bi deryaya Japonyayê ve avêtin. Hikûmeta Tokyo li ser agahiyên ku mûşekeke li ser Japonyayê re derbas bûye û li Okyanûsa Pasîfîkê ketiye jî agahî nû kirin. Koreya Bakur bi ceribandina mûşekan Koreya Başûr û Japonya xistiye nava tevgerê. Wezareta Parastinê ya Japonya ragihand ku Koreya Bakur sê mûşekên din ceribandine. Wezaretê agahiya mûşekê di ser Japonyayê re derbas bûye û li Oqyanosa Pasîfîkê ketiye jî sererast kir. Hat diyarkirin ku moşek ji radarê wenda bûye û di ser Japonyayê re derbas nebûye. Tê texmînkirin ku moşeka yekem ketiye deryaya Japonyayê, Derya Rojhilat. Televîzyona dewletê NHK ragihand ku moşekên Koreya Bakur di saetên siharê de li derya Japonya ketine. One that landed less than 40 miles off South Korea's coast. Di peyama pergala hişyariya zû ya J-Alert a ku piştî moşeka destpêkê li parêzgehên Yamagata, Niigata û Miyaki ket meriyetê, ji gel hat xwestin ku li avahiyan bimînin. Hişyariya boraya giştî ya her sê herêman piştî mûşekên ber bi welat ve li nêzîk ketin hat dayîn. Price inflation countering and economic. Serokwezîrê Japonya Kishida Fumio di daxuyaniyê de ji rojnamevanan re ceribandinên mûşekan wekî netehemûl bi nav kir. Kishida got, Tê texmînkirin ku mûşeka destpêkê ya ku ji cûreya balîstîk a nav parzemînî ye, ICBM, hatiye avêtin be. Kêşîda diyar kir ku hevkariya bi Dewletên Yekbûyên Amerîka û Koreya Başûr re wê li hemberî tevgeran dewam be. Her wiha hat destnîşankirin ku piştî ceribandinan ti zirar negihaştiye derya û balafirên li seranserî herêmê digerin. Wezîrê Parastinê Hamada Yasukazu ragihand ku sedema wendabûna mûşeka yekem ji radarê tê lêkolînkirin. Ji aliyekî din ve Hêzên Ewlekariya Peravên Japonya, Kaiho, ragihandin ku piştî ceribandina yekem Koreya Bakur du mûşekên din avêtine. Hat ragihandin ku di mûşekên din jî li Derya Japonyayê ango Derya Rojhilat ketine. Sererkaniya Hevbeşa Koreya Başûr ragihand ku tê texmînkirin Koreya Bakur mûşekek balîstîka navîn an jî menzîla dirêj ceribandiye. Herî dawî Îlûna 2017 Koreya Bakur mûşekek menzîla wê dirêj ya ku ser Japonyayê re derbas kiribû û li Oqyanosa Pasîfîkê ketibû. Belê bînerên hêja piştî şer û aloziyeke dirêj hikûmeta Etiyopya û Tîgrayê li ser agirbestekê li hev kirin. Bi agirbestê tê xwestin rewşa li welat careke din vegere aramiyê. Piştî agirbestê ji welatên Rojava û Afrîka peyamên pîrozbahiyê derketin. Piştî şerê bi salan di navbera Etiyopya û Tîgrayê de agirbest hat ragihandin. Di daxuyaniya aliyan de tevî ku sernavên girîng ên peymana îmzekirî cih girtin, lê têkildarî dewra derbasbûnê de agahiyên berfireh nehatin parvekirin. Li gorî metna pêşnûmeya peymanê ya ji deh rûpelan pêk tê, di çapemeniyê de hatiye parvekirin wê li bakurê welêt rewş vegere beriya şer. Eniya Rizgariya Gel a Tîgrayê, TPLF, Wê destpêkê çekên giran deyne û pêştre jî ewlekariya Tîgrayê radestî hikûmeta netewî bike. Riyên veguhestinê jî wê di bin kontrola hikûmeta Etiyopyayê de bin. Parastina tixûbên welat dê di milê dewleta federal de be û alî jî rê nadin welatên derve destwerdanê di karûbarên herêmê de bikin. Wê tu guhertinek ne destûrî ya hikûmetê çênebe û Etiyopya wê operasyonên leşkerî yên ku TPLF dike armanc rawestîne. Hikûmeta Etiyopyayê dê TPLF ji lîsteya terorê derxîne û li parêzgeha Tîgrayê hemû xizmetên bingehîn vegerîne. Artêş û rayedarên Etiyopyayê wê bi koordîneya bi TPLF re bikevin paytexta parêzgehê Mîkîlî. Alîkariyên mirovî wê bê sînor ji parêzgeha Tîgrayê re bên şandin. Bi vê peymanê re wê TPLF li herêmê weke saziyeke siyasî ya rewa bê naskirin û hikûmeta Etiyopyayê jî wê bi awayekî leşkerî li bakur îstîqrarê vegerîne. Piştî îmzekirina rêkeftinê her du aliyan ragihandin ku ew ji rêkeftinê kêfxweş in û dema ku li ser xalên rêkeftinê hatiye danîn balê dikişîne. Neteweyên Yekbûyî, Dewletên Yekbûyên Amerîkayê, Yekîtiya Afrîkayê, Yekîtiya Ewropayê û Rêveberiya Pêşkeftinê ya Navdewletî, IGAD, di peyamên xwe de kêfxweşiya xwe ya ji peymanê anîn ziman. Di şerê çarê Mijdara 2020 an de ku hikûmeta Etiyopyayê li dijî Tîgrayê da destpêkirin û heta niha bi hezaran kes mirin û sedhezaran jî koçber bûn. Hêrsa qezenca zêde eyarên cîhanê heman bije bi carekê de êdî xera kiriye Rêxistina Meteorolojiyê ya Cîhanê WOMO diyar kir ku germahiya li Ewropa di sîh salên dawiyê de li gorî navîna cîhanê du qat zêde bûye. Rêxistina Metrolojiyê ya Cîhanê, WMO, ya girêdayî Neteweyên Yekbûyî diyar kir ku li parzemîna Ewropayê di 30 salên dawî de germahiya hewayê li gorî navîna cîhanê du qat zêde bûye. Bi vê yekê re parzemîna herî germ dibe Ewropa ye. Rêxistina Copernicus, WMO û Saziya Çavdêriya Avhewayê ya Yekîtiya Ewropayê îro li Cenevreyê rapora bi navê Li Ewropayê Rewşa Avhewayê eşkere kir. Di raporê de hat destnîşankirin ku li Ewropayê zêdebûna germahiya hewayê dewam dike û hat diyarkirin ku pêlên germahiyê yên awarte, şewata daristanan û lehiyê dikarin di pêşerojê de zirarê bidin civak, aborî û ekosîstemê. Di rapora beriya lûtkeya guhertina avhewayê ya cîhanê ku wê di şeşê Mijdarê de li Şerm el Şêx a Misrê dest pê bike, germahiya hewayê ya sala 2021 an a li Ewropayê, pêlên germê û barîna li bejahî û behrê û rewşa cemedan hat ragihandin. Li gorî raporê ji sala 1991 an heta sala 2021 an germahiya hewayê ya li Ewropayê her deh salan carekê 0,5 pile bilind bûye. Ji sala 1997 an heta 2021 an cemedên li Alpê jî bi qasî 30 metre kêm bûne. Tewra li xala bilind a Gronlandê, helîna cemedan û barana di havîna 2021 an de hat tomarkirin. Hat destnîşankirin ku helîna qeşeya li Gronlandayê wê leza bilindbûna asta deryayê bandor bike. Di raporê de hat diyarkirin ku di sala 2021 an de ji ber bûyerên hewayê û avhewayê yên tund li Ewropayê nêzî 300 kesî jiyana xwe ji dest dane, mal û milkên nêzî 500 hezar kesî jî zerar dîtine. Lehî û bagerê 84% ê bûyerên hewayê yên dijwar pêk tê. Belê bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî bûn. Heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.